Êvar baş bînerên hêja, bînerên kenalê Badînan Sat, bînerên bername Êvara Badînan. Bi xweşhalî ve ve careka dî ji vanê me digel heyanî bû ve ji bo pêşkêşkirina xelekeka dî ji bername hewayê rojane bername Êvara Badînan. Pîviya yekê ku bo vedê di vê xelekê de me bo amadekirî bi tev cihê razemendiya û bişên xizmeta hewayên birêz bikin. Berzan babetê me yê vê xelekê dê girdabî bi ser rewşa xwendina pertokan û dîsan ew xwarên bûyne eger ku rewşa xwendina pertokan ber bi vî astê biçitin. Bo vê mebestê jî em rabûyne mêvandariya zorberêz nivîser û rewşenbîr Ehmed Zero. Mamosta tu gelek bi xêr hatî bo êvara Badînan. Erê sax bî înşallah. Ez bi bernamekê pêşketî yanî dilxweş im. Zor spas. Em pêtiviyê van bernameyê ne bi rastî. Zor spas mamosta. Helbet bîneran hîn jî dişên bi rêya wan jimarê li ser şaşa me diyar peywendiyê digel bernameyê de bikin û her sirinc û têbînî û pisyarek aha bîtin bigihîne mêvanê me yê vê xelekê. Mamosta li destpêkê eger em behs li ser xwendina pertûka bikin tu weko nivîser û rewşenbîrek tu rewşa xwendina pertûka di vî demî de çawa dibînî? Eger binêrî nav tevan rewşê xwe yê yê tevayî wekî giştî li astê Kurdistanê. Belê. Bi rastî li vê dawî ye eva piştî qeyranê ê beref kiziyê ve çi gelek gelek yanî ê lizim min bitin. Xwendin ne ew e ku tu bêjî hema tenê hema wergirtina kitêbê ye. Wergirtina kitêbê, peydakirina kitêbê ye. Belku ev li vî niha dê dest pê kir ji zarokî. Zarok giringtir e ji hemî kesê. Yê mezin giringtir e. Me zarokê niho yê may bê xudan. Yê may bê xudan ji layê roşinbîrî ve. Berê em dahên komeka govara derdiketin bo zaroka, kitêb derdiketin bo zaroka. Zarokî mifka jî dît xwend. Niha em ê dibînin zarok yê li astekê nizim ê dimîtin ê dijîtin. Yanî zarokî wekî bijin berhemê xwe nabîtin, êdî govara nabîtin. Em ê li devera Behdînan hemî em ê digerin gerîn, em ê tenê govareka heyvane sivore em ê dibînin. Belê. Ev e têhna zarokî pê naşkêtin. Belê. Lewra jî ez dê dest pê kim zarokî piştî ngê dê min genca. Genc gencê me jî ketî wekî gêjevankek xwe wisa da wek wekî gêjê li hatî. Tenê xudanê xwe mobayîla xwe ye ya vê mobayîlê ye û vê înto dibitin ew nizantin rojanî rojanî tu çawa pirê veçin. Kewate evan evan kesatiya vî xelkê me ji egerê rewşa aborî ew em tê de ji egerê rewşa nes wekî seqayê me yê yê siyasiyên Başûrê Kurdistanê û ne akincî bûna me wekî bêjin di jiyaneka bêjin tevayî de ku em miletekê êkgirtî bîn layênê siyasiyê êkgirtî bîn ku em rewşê xwe berev pêş bêxîn ev bên wekî ne akincî bûne wekî lê ku em bêjin xelkê me jî wekî bêjin yê sewda ser bî nizan dê çi ketin. Ev ev wekî egerek ji egerê serekî wekî bêjin me got ke layê aborî ji layekê ve na akincîbûna me ya wekî bêjin navxweyî û siyasî û hizbî hişta em bi lêva êkû dibene hişta em bi siraatê wekî duberekî û hizbatî Mamosta van siraata çend kar tê kirin ser xwînkariyê lan ser xwendevanê heye. Zêde van van milmilanê vê milmilanê bi rastî ez bêjim yanî karekê mezin e wê li me kirî dilê me yê şikestî dilê me yê sar bûyî heta em bêjin em bo çi dixwînîn em bo çi dinivîsîn qelemê me yê mirin roj bo rojê bo çi çiku werarê naketin em çend binivîsîn beramber vê nivîsîne em wekî bin em encama nabînin yan bersivdaneka erênî em nabînin. Çi bête kirin ku di xwendevan ji vê ji vê vê rewşê xilas bîtin? Ew yekem temen istiqrara siyasî ye. Yanî ev aliyê siyasî rînê xwarê rewşekê peyda kin tu tu Başûrê Kurdistanê de siba em beref dewletbûnê bi duristî biçîn. Dewletbûn temen dijkerê hatiye, dewletbûn istiqrara siyasî ya miletekê hatiye. Danê siyasî pêk hatibin, rêkeftê bin ser wekî bijin hindek binema tu wekî moçê xelkê me ye Başûrê Kurdistanê çi fermanber e çi xanenişîn e tu dabîn bikî û heyvane moçeyî bidiye tu rewşekê siyasî xelkekê ser me ferz nekî çiko me xelkê biyanî hatî ketî tu nav warê me de niho ew bazirganiyê me dikin. Yani em ê dibîne ne xudanê tu ne xwecihê xwe belku ew ê dibîne wekî bêjin mezinê me û axayê me û ew bazirgan in ew ê ew ê jîn çêtir ji me. Mamosta bibore bes eger em behsên ku rewşa darayî çend kar tê kirinê li ser xwendevanî diketin? Zêde zêde. Taban darayî çi ye? Ez ê bêjim mesela xwîndkar e. Vê bixwazit dixwazit biçit bixwîndin. Jêna ê biçit hin jê dera bixwe peyda kitin aboriya wî hin harîkar nîne. Gelek cara xwedê qutabiya medres zankoyê hêla dî. Yan ew ew karê hêla dî ji egerê çi ye? Ji egerê nebûna wekî bêjin jiyareka bişitin bê bixwe wekî bên pê temam kitin. Piştî hingê jî encamê tu yê xirab in. Encam tu dê ê bekalorîsê wergirî yan di masterê wergirî yan dê çi doktorayê wergirî eger ma tu rîniştî beramber vî karî beramber vê bisporiya te wergirtî ya bisporî giring divê de bisporiya bisporiya me niho yê biya mêz û qelem û kursîk eve nabîne bisporî eve dibîne karekê wezîfîye rêberî wekî rêvebirine. Xwe rêvebirine. Ya me me dibitin em berhemî bînîn. Ez texessusê min dibêjim karekî pîşesazî ye, sînaî ye, karekî wekî çandinê ye, karekî heta hunerî ye. Bêti ez berhemî bînim. Yanî ez biçim kar bikim da berhemî bikim ne ku ez mehtacî ji derveyî welatê xwe bim. Bica li bêrê ev ev giring e jiyana me de ev tişte peyda bitin rastî. Mamosta cenabê te behs li zaroka kir te got mayîne bê xudan. Eger çi nikav zarok ma bê xudan û pêdiviya çi bû ji zarokî bête kirin da ku her zarokî newî berî bikevte xwendina perwerdana? Zarok esasê me ye, binyatê me ye. Em divêt paşerojekê sibe em ê ber bi dewlet bûn, ez ê her dibêjim dewlet bûn. Eger vî zarokî nemaye neye berhev bitin, neye amade bitin sibe bite genc û bigehte qonaxekê kolejê xilas kitin, erê kî dê rêberiya vî welatî kitin? Ne eqilê vî zarokî ye. Eger me taze bi rê ve biribitin, me me rewşenbîrî kir bi mêjkê wî de, me xwendin xwendineka duristî me kir mejê wî de, me kurê jarî û belengazî û gel kurê desthilatî û evê xwedan pare duristî me wekî serederî gel kir bitin. Dê siva zanîn me welatekî hey, me rewşenbîrê tê de peyda bûn, xwedan xwedan wekî desthilat û xwedan şiyanet eqilî û xwedan şiyanet wekî destî biçin welatê xwe Avedan bikin binyatê me binyatê teelîmê hera yabanê wextê yaban piştî Hîroşîma û heriftin heriftina yabanê çêbûyî kî kire îna îna biryara wan kê bînin da yaban çê bitin dest perdî kirin mamostayî kirin mamostayî bînin jiyara wî xweş kin jiyara wî xweş kin dê binyatek mezin dê ava kirinê li vê de jî em wê dibêjin binyatê me xilûle ye. Boçî me mamostayê kuştî. Me ta xwîndkar bi xwe jî kuştî. Bêje encamê wê kuştinê dê çi lê yetin? Dê bînê derçûyeke yê bê şofêr, derçûyeke ya bi xwe bacan qet firoştin her karekê bitin nex şerefa kar. Lê berhemê wî bisporiya wî dixwazitin tu vê bisporiyê de karê xwe kiribaya. Mamosta ev rewşanoke Herêma Kurdistanê tê de derbas dibîtin ku tu dibînî mamosta Di çawa şêt îbdiayekê di karê xwe de kirin, çawa şêt komeka xwînkaran pêş êxîtin ku rewşa wî ya darayî gelek lawaz bîtin. Ebe bersvan bî min çawa bi te nimûne ya banê înat eger hat te ciyara mamostayê xwe çak kir ciyarê tebîî bi te hî banê moçê xwe wergirtin moçê wî duristî bi te danê moçê wî duristî bi te danê dê mamosta dersê bêjtin bivê nebêtin mamosta dê berhev bitin li xwendingeha xwe li her destpêka dersa wî ya Wana êkê heta dawiya wê medreseyê nehat niho li mamostayê çi lê hatî wekî fermanbera lê hatî sê roja dişit bi xwe de medreseyê sê roja dişit mala xwe rîte xwarê bi xwe karek dîkitin heta ku pêjîka xwe nanê xwe peyda kitin. Bi celbêrê jiyara mamostayê jiyara her her takeke wekî em ê fermanber hêviya moçeyî ve yanî jiyara wê eker duristî bê danê barke dê hemî kar dê dê tebîî bi rê ve çitin dê em ê kevîn ser sikeke wisa. Ku bişin wekî welatê xwe pêş bêxîn û ji dil û bawer em welatê xwe pêş bêxîn lê niha wekî dilsarêkê peyda bû. Mamosta çend xala serekî ye di pêşvebirina welatî de? Ev ev çekê ev xalit wekî ez bêjim û gelek xalê diyê tên wekî min heke tu bêjî ser ser temam kî sererayî teban mamostayî û xwîndkarî û her em dêvîn kertê çandinê. Ew axa me heyî axeka zêr û pîroz e. Eger me ew ax me mifa jê dîtiba bi rast xelkê me çû wekî gundê dixwe çû wekî deverê dixwe wekî nehêlabana û mabana çandin. Bawer ke di vê çandê de em pêtivî gazê jî nedibînin. Em pêtivî yanî paret gazê nedibînin ku em hewara xwe bigihînin gaza heta ku em mûçeyê wergirîn. Lê me hemî tiştê hêla dî, me ew axa pîroz hêla dî. Ev êk şon kertê kertê pîşesaziyê sinaetê dixwazin ev ke me tiştê xwemalî me hebaya. Ew berhemê xwemalî ev ke me kargeh hebana ew berhemê xwemalî me carekê carek kargehekê bacan bacanka li bêr hebîye me ecîna bacanka ew jî nema. Mamosta bibore te behs li rewşa gencê me girte ku nûke gencê me di gêjatiyeke de derbas bîtin. Tu dibînî çi bête kirin da ku gencê me ji vê gêjatiyê xilas bît û careka dî berî bikevte xwendina pirtûkan? Kar e. Karkirin cihek peydakirina karî bûyî. Peydakirina karî bûyî dê wê ji wê alozê derkeftin. Dê ji wê gêje erê eger Ez bê ber bê kar bim dê siharê rabim barke dê belku ez nexweşiyê bû dey babet xwe jî peyda dikim bû mala xwe jî peyda dikim. Dê kefte kolana tiştê xirabê peyda bûn nav me de nû civakê me de. Ev bazareke tu çi nav de nav bazarê de sehke van kafiyê peyda bûn. Van çayxanê peyda bûn van nargîlet ku ne rewiştê me ye kurdewariyê ye. Ez min hemiya xwe ta jî ez dibêjim Ev nargîle ne wekî pêşketinek e belku çawa bêjin bêhêşkirineka miletî ye. Çiku ya vê nargîlê dikêştin siba tirsa min ew e heşîş, heroîn her madekê bi wekî bêhişiyê ev bête bikarînanê wan nargîle de. Ev gencê me yê berev hindê ve çitnibû. Ev me tirsiya paşerojê ye. Seyda eger çi ne ku rew gencê me yani ji xwendina pertoka berev van kara biçin ew ê ew ê behs kirî. Wextê bêkariyê bêkariyê welê kirî dê bişe ma hind min ê xwendiye ez biçim şîka bixwînim dê xwende beran dê dê çi li min ketin. Bêjiyar e. Yani desthelata wî nîne ku heker hat û ev ê bi kar baya bawer bike. Heke bi kar baya niho wekî bê malayî kitêbxane tê vebî. Here nû xwendingehê me, xwendingeh qutabxanê me kitêbxane tê de nînin. Rast. Berê berê zemanê tu wekî bin desthilata wekî bin rejêmê her me kitêbxaneka binî ava wê çi amadeyeke de yan navenciyeke de heta seretayî ya. Yani dê rêzit wekî xwendinê kitêbxane kitêb tê de bîne. Yê zaroka tê de bîn, genca tê de bîn, yê zanistî û yê yani merîfî hemî dayê wekî bîn xwendinê tu kitêbxane tu wan dê ava bîne. Evê berê wan da xwendinê. Belku ez bêjim hizira neteweyî gelek giring e. Ev hizira neteweyî li dem miletê me yê roj bi rojê lawaz dibin. Boçî? Çiku nanî nanî digirtin. Ew dibêjtin min boçî ye hizira neteweyî heke min nan nebit ez bixwim. Min boçî ye hizira neteweyî heke heke ez xwe rabim ez qerdar bûm deyndar bûm û yanî ev nexweşiyê Çê dibin wekî gelek cara gencê bere destdirêjiyê çitin. Îhtimale dê dest dest bi dizya kitin, dest bi karê nerewa kitin. Rast. Yani em bêjin neye em xwe karekê nerewa ye. Lê yê neçar bitin de karên bê xêr bikitin. Ev ma tirsiya me li paşerojê ev jî çê bitin desthilat dixwazitin ba çareser bikitin. Herekê dîp dê pêçebûne desthilat. Em nabêjin desthilat hema Dêşe dinya îlahe dê hemî tiştî ket ne bes hinde tiştî heye şêr biket. Em ê bixwe de rewşenbîrî ye. Wezaretek me heye, wezareta rewşenbîrî. Ya mirî ye. Ne ne darayiyek heye, ne wekî bijin ka şiyanek heye heta bişet bîstevalekê birêve bitin. Şêt karekê biketin van edîba nivêsera ji wekî bijin Ji rewşa wî. Seyda bes tu namînî ku ev e jî yek ji egerên qeyrana darayî û aborî ye. Ji pêda bêtin hemî qeyran e. Tu Xwedê wezareta rewşenbîrî qena bariya min ne wezareta hizba ye. Belê. Ne wezareta hizba ye. Eger me baya min desthilata wê nedikir destê hizba de ebed. Ne ne bû partî ne bû êketiyê ne bû goranê ne bû çi layên siyasî. Dihêlim bila bû edîbekê xwedan şiyan bitin, xwedan serbor bitin, rêberiya wê kiriba destî de belku Weko wezaret û desthilateka baş kiriban destî de çiko ew çêtin gelek kara bikitin. Seyda eger ne bi ser lanekî siyasî ve bît û pişikdariyet hikûmeta biket û bînî wezareta rewşenbîrî di çi desthilatek hebît û di çi kar ket bo edî bo nivîsera. Gelekê bikete be heker bêhilin ez bêjim heker bêhilin heker rê bidinê di şit biketin bes heker wela rê li girtin bî siraetê wekî bêjin vekêşkit layenê siyasî. Yan ev bi xwe bikêştin, dî bi xwe bikêştin, dî bi xwe bikêştin ev metirsiye dîsa. Em dibêjin bila desthilat kesatiyek wisa bitin. Xwezîka em bijîn bila bê layenî jî bitin. Bes kurd perwer bitin, edîb bitin. Li êş û azar edîba xudan qelema bizantin. Bila wekî ne ne tagirê meselen Silêmaniyê û Erbîle û Behdîna bitin yê kurdatiyê bitin. Ez ji qenaeta min da karek ête kirinê û da me berdewamî dabayê belku me ev dike me çiya sedeha belku hezara pirtûkê biyanî me wergêrabane ser zimanê xwe yê kurdî çi bi soranî çi bi kirmancî. Ev em niho giringiya pê bidîn bariya min wek ez wekû nivîserek em pêtibî wergêranî ne. Wergêraneka duristî paqijî wergêran pê da çûn. Du layen pî karê rabin wekû bi sporî. Mamosta bibore te behsê wergêran û pêdaçûnê kir. Eger ev her du kare hatine kirin aya çapkirin dê çawa ête kirin? Eger tu nivîserek bî rewşa te a darayî baş nebîtin dê çapkirinê wan pirtûkê tu pê de çûyî û te nivîsîn û te çendekê zehmet bi vebîr ev pirtûke dê çawa ête çapkirin? Yanî eve eve ya em ê em ê wekî encamê tu digerîn. Em me digerîn wekî bîn her wekî dewlet bi xwe bi xwe her yan ev ê sermayedar ev ê sermayedar xwedan pare. Biçin bila çapxana bînin, danin, bes nekine bazirganî, ser hesêba nivê serekê jar û belengaz. Ez ê me jê xwe têk dim pêxember ez kitêbekê heta berhev bidikim. Ji min nayêtin ez biçim çap kim. Bila ew çapxana sermayedarekê bila çap kitin, bila westiyana nivê serê jî bitê. Ev ê li vêrê dê nivê serzantin yê bi xwe dane. Nivê serzantin dê karê çê karek dî yê dahênanê bikitin bo paşa roje. Çiku dergehê vebûyîn. Ev e ne li vêrê me heye ne desthilata hikûmê heta ev bingehê wekî çap û belavkirinê me mîrî. Nuke ev ev bingehê belavkirina çapê çi az dane mamosta? Mirî ne. Mirî ne me êka dihokê heyî ser Wezareta Rewşenbîrî ve heta niho di qonaxekê de hinek pare hebîn hindek kitêb çap kirin piştî hingê heta niho çi kitêb çap nebikîn de. Yanî min xwe ez êk şanim roja tesîsa vê vê rêveberiya heta niho Min du kitêb danayîn depana. Yek şev min kêşa, neçar bîm û ya dî mayê heta nehate çapkirinê. Mamosta tu wekû nivîserek niha de te hendek berhem hene ku tu jê xilas bî bi tenê çapkirin mabî tu nehatibine çapkirin. Belê, belê. Hudûdê neh kitêb niho li ber destê min hazir in, hindek ji wan wergêra, hindek ji wan danane telîfa wekî min kî ez neşim ser hesêba xwe çap bikim û layînê dî jî bide bê kî dê bi te çap kitin. Nînin. Yanî Eva ye gireftariya em tê de. Wextê ez gira wê gireftarê bînim min bû kê ye? Min bi berhem derkeftin bo paşerojê bo van genca, bo van zaroka, bo van xwendkara da berhem bibînin wekû jêder ber destê wî bo xwendina xwe. Eke kitêba min nehatî ya te nehatî dî nehat tenê hindek kitêb lawaz derkevin rastî derdikevin. Evet lawaz çawa derdikevin mamosta? Xwe derdikevin nek şiwan ser hesêba xwe xwe çav bidikin. Yanî dest destîrdanê hey tu çav kî em nabêjin çav neke. Bes teban dê te jik babêrtin paşa roj. Û evan evan partokê derkevin yê cenab bi te gotî tu lawazin çend kartêkirin ser xwendevanî kiriye? Xwe dê kartêkirinê hey heta hedekê lê kartêkirin ser wî tê tekirinê ser danerî bi xwe bi xwe boçî berhemê heke lawaz bitin bêt xwe guhertin bêt xwe çêkitin. Ez tecî wî dikim piştevanî wî dikim bêjim bila Bes lezatiyê neke. Lezatiyê di berhemî de neke û çapkirinê de neke. Çiku hêdî hêdî heta ku tu bigehî qena hizrekê û hişekê û eqlek wasa tu bizanî ev berhemê te hejî çapkirinê ye. Hinge hera çap ke ev dewlemendiye û ev dibêjin berhemê hindê ye ew bizava roşenbîrî ku geşit bit geşit bitin ber paş bitin. Mamosta li vêreke ez xwendevanek bim berhemek du sê evê cenabê te behs kir te got lawazin ev berheme min xwendin. Tu dibînî dê kar tê kirin min ête kirin ku ez zêdetir berhema nexwînim. Çiku eger min gelek berhem xwendin û tu lawaz min min çi fayde jê nebî çima fayde jê nebînî tu bînî ku dê berê min kefte pitir xwendina pertokan. Nexêr zanî tesîr te nakitin. Tu dê xwînî dê bînî ka ez ê vê berhemî jî xwînim. Min dît lawaz e yan ne bî astî ye. Belê. Êdî tiştî naxwînim. Dê zerar dê ziyan bikeve kê? Ziyan li xel muellifî bi xwe bi xwe ye, li danerî bi xwe bi xwe ye. Dê ziyan li pî keftin. Kes berhemî naxwîtin yan dê Berhemê bi lawazî nayê tenavkirinê. Yê bes yê xwendevan bitin, zantin xwendin kê re ye û kî ve ye. Çi berheme heye yê xwendinê bi rast, çi berheme heye dê wî têr ketin, têhnayî pêş ketin. Ev ye esasê wekî bijin xwendevanî. Xwendevan bêt lê bigertin. Ne lê biger dijî ez daîma her hemî xwe te jî dibêjim tu li berhemî bigere ne tenê pisporiyeka tenê yanî êk rêk tu çiye babetekê. Belê. Hemî tiştî bixwîne. Hemî tiştî bixwîne. Eva abore bixwîne, eva hunere bixwîne, eva zaniste bixwîne, eva edebiyate bixwîne, eva ayîne bixwîne, hemî tiştî bixwîne. Eva hizr e, eva felsefe ye, eva saykolojî. Bê tu hemî tiştî bixwînî da tu rewşenbîriyek bi te peyda be tu niya duwê jî tu ya berhev bî bo xwendinê. Evî me wî digehîntin paşerojê. Belê. Mamosta eger em behs li hatina teknolojiya bikin ku berî teknolojiya bê tu li piştî teknolojiya hatî tu dibînî ku sistiyek ketiye nava xwendevanê me de yan jî tu dibînî ku teknolojiya we kiriye ku pitir berê xwendevana bidete pertokan. Bila ez wî bero bajî teknolojiya yanî me digehîntin. Me digehîntin bes em wakî vî alavî vî amîreyî em ê bi kar tînin xelet. Em ê bi şaşî. Merema min jî ew mamosta piştî teknolojiya gehiştiye destê me em çawa teknolojiyayê bi kar tînîn? Em em ê bi şaşî bi kar tînîn. Çawa şaşî bi kar tînîn? Ev e dibêjim te ev e kompîter e, ev e înternet e, ev e Facebook e, ev e mobayl e te li gel te ye. Dê tu çi vedikî tu dixwînî. Tu çi vedikî berê xwe diyê. Belê. Ev e lazim e tu li vêre tu hizira xwe bikî çi wekî mifat kê raye tu tu dergehî vekî. Aya mifate rewşenbîriyeka giştî ye. Xwendineka tu tu mêjûyê dixwînî, romanekê tê dixwînî yan tu tiştekê hizirî tu dixwînî ser zanistî dixwînî. Ev hana gelek pîroz e. Karekê pîroz e. Belku ev me nêzîk diketin. Lê em xwe me wekî ediyek nedane, nexşe nedane ye ku em biçin vî karî bigerîn bo xwendineka paqij. Em ê biçin bo bes bo mijîlkirin. Mijîlkirin û ev tiştê tê de ên bo mijîlkirinê em ê bi kar tînin. Mixabinê no lawa jî xelkê me no heta niho serê wan çemiyayne berê wan li mobayîlê xwe li kêrê bit çaxanê bit li kê bit yê mijîle yan yar yekê be wan xwe ha çi nîne. Yani tu dibînî mamosta nehat navê çêtir bû ji hat navê? Em navê hat navê çekê pîroz e em mobayîla em em kar tînin. Belê. Dinya hemî gihandek kire gundek biçîk. Belê. Yani tu telefonekê digel hevalekê xwe dikene de axivî, Îsraîlê axivî, her welatekê. Em nêzîkê kirîn teknolojiya me nêzî ê ku du diketin teknolojiya me pêş têxitin me me dibite wekî dinya qedî bes kartînana me bo vê teknolojiyê ya şaş e. Em duristî kar nayînin. Ev heye meseleke wekî bî. Mamosta tu dibînî ku erkê kê ye ku pitir berê gencî di nava vê teknolojiyê de da ba xwendina pertokan da ba rewşenbîriyê da ba nek tenê ku hema em bo mijîlkirina xwe borandina demê xwe bi kar bînîn. Ez mamosta me, ez ê xwe dersê ve ez zam dê çawa berê xwe xwendkarê xwe qutabiyê xwe dibe xwendinê. Belê. Ev e tu mal de ez bav im ez ê çawa tewcîha zarokê xwe kim bi xwendinê. Belê. Dê ji mal dest pê kitin. Mal dey bab e. Dê ê ji derveyî malê xwendkar gel mamostayê xwe ye û rêveberê xwe ye. Ev e binyatê serekî ne. Heta digihete qonaxa zanîngehê, zankoyê, camîê. Dê dibêre ev e esas in. Piştî hingê yê rêber û meselen bêjin layên siyasî ev e yanî hidûdekî ye, sinorekî bû hey şên li çap bikin. Lê qewara wan jî berteng e di hizbatiyê de. Lê bi esas min gotî mal e, xwendingeh e, zanko ye. Ev e esas in. Mamosta hebûna hebûna workshopa hebûna dewra çend girîng e bo Xirab nîne. Çikê pîroz e baş e. Nêzîkbûna genca çi kurt çi kiç û karkirin pêk ve. Yani ev tişek têdeke tişekê pîroz e. Yani naskirina êkodo pitirtir li seqafeta êkodo rewşenbîrî êkodo bigehin. Ev çekê çekê wekî bin hevçerxe wekî eslî em ê tê de dijîn. Belê. Mamosta eger em behs li pêşhatê divê dûmahî bikin ê bi ser Herêma Kurdistanê de hatin tu dibînî ku çend kar dikirin li ser rewşa xwendevanî kiriye. Wekû em çi bêjin meselen li hatina DAIŞ. Belê. Kartêkineke mezin kirin abûra welatî. Belê. Abûra Başûrê Kurdistanê. Belkû heta li layê siyasî be jî wekî goşara li ser me, guvaştina li ser me ji layê wekî bin dûr û berê me. Belê. Çi Îran e, Tirk e û Ereb e. Yanî wek bazar firotin gel miletekê. Em ê bi rebaniyê ji xwe dikîn, pêşmergeyê xwe dide kuştinê, bêxemet wekî bijîn rewşa xwe, wekî bin tenahiya xwe. Ev ya. Vê karî wekî bijîn berdewamî ne heta DAIŞ berev nemanê biçitin bi rastî ziyaneke mezin me me Kurda ket. Ziyaneke mezin me Kurda ket. Hatina vî awareyî li vê hejmara mezin givaştineke li ser xelkê bajêr û gunda yanî war warê me kirin ku em bê desthilat mayîn. Em lawaz kirîn, em karê xwe de bê wekî bin ketîn. Êdî em hemî tiştê hatîn wekî. Yanî mamosta tu dibînî ku wel me kir tenê here çime pendê ve mijî dibî gul xwarina nanê rojê bigehî te jî dê hemî pişt me ma. Em ê cara em ê cî nema naneke em bimînin sax. Em bimînin paristî. Tiştê giring ew e em nehêlin em ev were dijmin tê de bimîndin. Çiko mem dijminê diyê diyê ez dayime girtinê û ez ê kişonanim. Ez ê pêş çavê xwe bînim ev gel dem ne. Îş mîsil Bexdadî. Li bêre me nebêt eve paşa rojê bimîtin nav me de. Rast. Da em ji tekê vakî bin hizra me safî bitin me barî bixwe bitin ku em welatê xwe miletê xwe em sexbêrî ew bikin. Belê. Mamosta tu dibînî ku yanî giştî çi bihête kirin da ku rewşa xwendevanî ber bi başî biçîtin? Xwediyê giştî ez ê çi bêjim em ê min gote te ji medrese xwendingehê dest pê bikin. Her kî kitêbxaneka kitêbxane tê de hebitin. Belê. Kitêbxane mamosta berê xwendkarî bite kitêbxanê deh deqeka binî saetekê kerekê kitêbekê bi dest de biştê bixwîne. Çend lapereka bixwîne ka piştî ingê bêştê were ka te çi wergirtiye ji wan çend lapereka. Belê. Ev gelek giring e. Çiku wextê tu berê dê xwe kitêbê dixwîntin dê dilî ve bide bixwendinê. Dê te jer ve jî dê bixwe kitêbê te wekî bîn yê derekî yê xaricî jî bixwe wan kitêbxana peyda kitin dê bixwe bere xwendinê ve çitin. Dê zewqa wî xwendinê ve bitin. Ev wekî layên wekî bîn serekî ye. Layênê duwê desthilat bo me cihê çapkirinê peyda kitin. Alîkariya me nivîsera kitin. Nivîser ketiye. Bê desthilat e. Jiyana wî eqil e. Jiyana wî qelem e. Jiyana wî çavêtî ye. Ev ê eger hat û berhev kir û hazir kir û kesê bûyî çav nekir û kesekê pişt destê wî negirt. Ev ê jî dê dest me derkeftin lê çitin. Ev du binyat du xalet serekî ne ku em bişin piştî hingê em bi rewşenbîriya xwe belav bikin nav xelkê xwe de, nav wan genca de, em berê wan dine xwendinê. Em wan tê bigehînin ku xwendin binyatek e. Ne ku nexwendin û rînçtin bêjin ma bo çi ye, ne paşerojê di nav de heye. Ev tiştê serekî ye bo me. Belê. Mamosta tu weko nivîserek û hem weko xudanê pertûkxane kevintirîn pertûkxane Duhokê de di vî mawê derbasbûyê de yê te dîtî ku ew xwendevanên seredana te dikirî bara pitir daxwaza çi pertûk ji te dikin? Xwediyê zanî ev çê bide vesê heyveke min kitêbxane ez ê nîjenkirinê de. Yanî di berî nûkej de mamosta dihatin seredana te dikir? Belê dihatin makîn dê rewşenbîriya wî kesî kesakî ye. Wî hatî yan evî vekolîna xwe yê hey ya zankoyê yê derçûnê ye yan wekî merqbûna xesiyê tu yê ye êkê ye ên ka babetê diktorî dayî mamostayî dayî yan yê amadeyî ye pisyara hinde corê kitêba dikin. Kitêbeke mezin dîwana şerekî yan komela çêrokeke yan romaneke evana Pitir no berê xen berê vî xelkê me tiştê nî derkeftin ka çi tiştê nî derketiye. Belê. Yani rewşê me azirîntin. Yani hindek tiştê bita aliyê siyasî nav da. Belê. Xelk li van tişta digerin. Bes pitiriya xwendinê ku xelkê me lê digertin li van nivîserê tu wekî bêjin ev xwedan hizir. Belê. Yê mesela hizirî ev gelek giring in. Yan xwendina zimana. Belê. Pisyar lê te kir gelek. Mamosta bara pitir ew ê seredana te dikin ji bo hindê tên ku pertokeka derekî bi dest xwe vebin yan ji bo jê derên xwe yê xwendina xwe ya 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 xwendingehê yan ya zankoyê seredana te dikin. Her du alî me min şehîd heyîn. Her du alî xelkê heyî ne ku nîne. Belê. Bes ev bêjin ev ê hatî ji neçariyê hatî. Ev ê têtin bo behtê xwe ji neçariyê hatî. Belê. Ez bêjim xwendin ew e nebû ne ji neçariyê bitim. Belê. Yanî tu bi xwe te Arezûya ke bi tu diçît kitêbxanê ve bo kirîna kitêbekê te tu bixwînî. Ne ku bo behtê xwe ye. Heke beht te xilas bî sibe êdî kitêbê jî nexwînî. Eve eve me nebitin ew rawestitin. Evê bi xudanê behtî vekolîne me nebit rawestan rawestîtin ji xwendinê. Behtê xwe xilas kir berdewamî bitê bi xwendinê. Bişte. Xêr pertûk xêr pertûk heta geheta qonaxekê yanî pertûkê me jî wî de bibite hevalek êdî berdewam di karê xwe de. Eva ne bes wê hey eşqa wî kitêb e. Tên tên wellahî hey tên çîrokê digertin, folklorê digertin, romanê digertin, zimanî digertin bi xwe dikirin dixwînin em zanîn. Eva bes ne li rêjeya berê ye. Rêjeya berê eşî me te 150 hatî xwarê. Rast e. Mamosta hindî te dîtî hindî wan taybet em behsê texa genca bikin ev seredana te kirîn. Ew gencên te dîtîn ev rojane seredana dikin tu wan gencên me bi giştî tu çawa helsengînî? Çilayê xwendina pertoka ve taybet. Ev ji derveyî ji derveyî kitêbxane hinde livînê teyn hinde livînê te xwe bi xwe yê roşenbîriyê heyn. Ew livîn bi te egerê wê çendê dibêjin meselen romaneka derketiye. Ew genc ên meselen wê romanê dixwînin dê çawa romanê hevsengînin bi te cihê danûstandinê dibê li dîvçûnê lewa jî dê gelek ji wan ev ê ku hajê ne dên li wê romanê gerin kirin da bixwînin. Mica ev hindek wekî livîne heye nav van genca de beref xwendinê ve çin. Çekê pîroz e min keyfa min pê tê rastî. Bes ne li wê astiyê ku wê rêja mezin e ku bijîn xelkek berî noto êkê kitêbeka kurdî hat ba bazarî di heyvekê de 3000 dane net man. Rast. Niho 500 em çap dikin nîva wê çitin bo diyariya nîva dî jî dane kitêbxaneyê barke salat min din. Rast. Mamosta eger welatekî tu bînî astê xwendinê, astê xwendevanî tê de vî şêweyê ku Herêma Kurdistanê tê de tu wek nivê serek tu wî pêşbîniya çi ji wî welatî dikey? Xwedê bere dê vemanê çit, dê vemîntin, dê vemîntin. Ev e metirsiya mezin e. Xwendin şoreşa de şoreş serketina şoreşê bi rewşenbîra ye, bi qelem ye, bi hizir bi eqilê wekî bijin yê xwendiye. Yê wekî bijin ka tu mirovekî nezan û wekî nezan û çine xwendî tu bînî bêxê di qalibê karekê siyasî de di qalibê wekî bijin karekê wekî bijin rêberiyê de di çaw te birêve bitin ka ew ê xwendî ew ê gehiştiye qonaxê baş û çû ji derve û pitirtir astê xwe yê xwendinê bilindtir lê kirî. Xwendin min wî digehîntin û ew xwendin bite rêber jî welatekî bi rêber bitin. Wela heker xwendin berev mirinê ve çû bi xwedê em jî berev lawaziyê ve diçîn ber ku di kartêkirine ku mezin heta wekî bijin rewşê me ye dewletbûnê û rewşê me ye yanî em welatekî bi rêve bîn û xelkê xwe bigehînin ku em pêdiviyê xwendinê ne. Belê mamosta tu weko xwedanê kevintirîn pertûkxane niha pertûkxana te çi rewş de ye? Xwedê ve sê heyveke ez nû ji heyva şeş heta nû me yê nîjen kirî. Belê. Me yê gelekê ez ê karekî pê re bîm înşallah li ber nêzîkan Ser xêrê dê vekirina wê dê dê wekî bijin ev ê evîndarê wekî kitêbxana do ku ev ê hejêkirê wê eva 40 sala dirêja wê dê rewşekê dî bînin. Rewşekê Mamosta ji bilên dê ku ew part em behs pertûxanên giştî berê em bêne ser yê giştî ev pertûxanên dî ev ê hatine vekirin tu çi az da dibînî? Yanî tu dibînî ku înana pertûka da tu wergêranê da yan ev ev pertûkê defa tu çi az da dibînî bi giştî wan pertûkxanan? Ez destxweşiyê di wan hemiya dikim ew ê karê wekî bên vekirina pertûkê bikitin. Bo jî pertûkxane dergeheke pîroz e bo her bajarekê. Belê. Pertûkxane heye bajêr beref rewşenbîriyê veçitin. Wê tu êne vekirinê. Lê bazarê pertûkê biçike bi zehmet e. Ya duwê jî ev kiriyet me yê tu vakî bijin yê tu van dikana vakî bijin ne çiyanet me danin rastî. Belku hemî azaret xwe jê dixwin kiriya xwe naderêxin. Mamosta dîtiye te yan haletek ketiye ber çavê te ku hebîtin dergehê pertûkxana xwe bigirîtin ji bo wê dê ku kes qesda wî neket kes daxwaza pertûka ji wê pertûkxanê neket. Wê hey wê hatî girtinê jî. Wê hatî girtinê jî. Zerarê dîtî neşiyaye, derheq neketiye, ne kiriya xwe nederêxistiye. Mesrefa xwe ya mesela nêkeherebê û avê nederêxistiye. Belku heta baca xwe neşiyaye biditin. Ev ê karteke ya duê jî hindek kitêbxane tewecihekê çinê. Tewecihekê bertangê çinê. Ew ê teweciha bertang hemî kes qesta rengekî kitêbê nakin. Belku teyn min dilê ser filan cûre kitêbê heye. Ya ew dî kitêbeka dît bitin, yê dî kitêbeka divêt hemî kitêb hebin nav kitêbxanê de. Ne teweccuha wî ya bertengaka wekî bêjin çi yê olî bitin, dînî bitin yan mezhebî bitin, taîfî bitin yan hizbî bitin yan herekî bitin heta bêjin yê wekî bêjin yê ilmanî bitin. Bêt hemî tiştî de hebitin. Pirtûkxane hebûne ku bi tenê ew ew pirtûk yan ew bîr û boçûnên tu ew pirtûkên ne Belê hebûn bes xwe guherîn. Xwe guherîn bes vê dikem net qalba da. Hindek karekê pîroz dikin wala kitêba çap dikin ez destxweşiyê li wan dikim bi rastî yanî kitêba çap dikin yanî bes kitêb çap kirin jî bitin li ast bitin astek Mamosta gem behs pirtûkxanên giştî bikin nebûna pirtûkxanên giştî çend kar tê kirin ser xwendevanê pirtûkê kiriye? Xwedê gelek. Belî demekê me biradek min hevalekê ji Misira Seyda Mustafa Bamernî gotî gotim Seyda me hez kîn Bamernî me pirtûkxaneka giştî hebitin. Min gotî ez ê hazir im şiyana xwe de ez komeka kitêba ku me diyarî bû bes me divêt dergehê vekim bi şêweka resmî. Gelek baş. Wala abiye me me gel pirtûkxana Bedirxaniya rêkeftina kir û Seyda Parêzgara Dihukê Kak Ferhadî yanî Ramiz Ramandî înadin belku bûne şeş pênc şeş kitêbxane dî jî hate vekirinê kewate pênc şeş kitêbxane dî li her cihekê hate vekirinê rewşenbîr dê lê belav bitin. Yanî kartêka li xwe dê hebitin. Xwezî ka li her gundekê kitêbxaneka biçîk jî hebûye. Hindî mirov tê daha. Eve bûna kitêbxane di her cihekê de geşe dikitin rastî. Mamosta ku tu dibînî em taybet behsê senterê parêzgeha Dihok bikin ku ev pertûkxana Bedirxan ya hey ku beşê hemî wî xelkê ket ev ê hez li ser pertûka hey. Xwedî xelkek dê bînî çi te pertûkxanê ye bar ke bê çi pitir tir bo behsa çi ne bo xwendina zanî hinde cihê te heyîn veder e. Tu neşê biçiye neşê biçim me Bedirxanê bi rîme xwarê we bo xwendinê. Belê. Be heke lawa jî ez bêjim Eger hat û di senterê bajarê Dihokê de ev cihê park li hatê xerabkirinê, cihê kitêbxaneke wisa lê hebitin, tu rojnamekê, govarekê, kitêbekê xwe bi destê xwe ve bînî, biçî bindarekê rîjê xwe rê her parkê bixwe bixwînî, aha ev e cihê xwendinê ye. Rast. Bes cihê wekî pirtûkxana Bedirxanî ye, cihê parastina kitêbê ye. Bêt hemî kitêb lê hebit. Arşîvê kitêbê lê hebit. Ev e kitêb e, govar e, rojname ye. Yanî eve lê hebin wek arşîv eve bingehê wekî kitêbxaneka mezin bi arşîvî paşerojê ye. Mamosta tu dibînî ku ev pertûkê di pertûkxana Bedirxanî ya ve wekû pêdivî ne yan dîv heza wî kesî ne evê çi tin qesta pertûkxanê diket û daxwaza pertûkekê diket. Xwedî hindî heye. Eve di qonaxa teman berî notoekê de gelek kitêb tê de hebîn. Çi kitêba hatba hate kitêbxanê. Bê qonaxa piştî notoekê jî divê her kitêb kitêbeka derketba xwe şexsî kesî te diyarî dabaye. Yanî vê tu biyê diyarî. Bo jî da tê de hebitin. Taban nîv jimara çend kitêbxane pirtûkxane li astê de mesela parêzgeha Dihokê heyî. Bêtin hind kitêba tu teslîm kî da her kitêba te bişte tu erşîfa wan kitêbxana de da bimîntin. Bicî ebe şiyanê tu wan de nîne heta darayî. Biçin kitêba bikirin. Wê li hêviya wezaretê. Wezaret heta hindek par dest xwe bîtin hindek bişit hindek kitêba bikirtibana. Heta biçin 200 enwana bikirtin ev xwe 2000 enwan enwanê derketîn ha. Belê. 2000 enwan pitir 3000 enwanê derketîn navê nîşan kitêba jêna ev biçit bikirtin. Belê. Yani vêtin te dareyeka baş hebitin û berfireh hebitin kitêbxana xwe da wekû rêveberî. Belê. Da tu bişê desthelata te siba kitêbên nî derkevin yê te diyarî ne yê diyarî ne tu biçî bikirî. Belê. Ev heye kitêbxane li ziman te deh hebitin desthilata hebitiye darayî. Mamosta li verê kitêbxane ya Bedirxan yanî yê di giştî bi am Herêma Kurdistanê çend desthilat heye? Xwedî desthilata zeîf e. Zeîf pare nînin. Wextê te pare nebitin darayê te zeîf bitin. Tu neşê tu neşê çi kitêbê bikirî. Gelek kitêbê wekî gotî kitêbê derdikevin bi wan neçûyne. Rast. Bi wan neçûyne tu bêtin wan hebitin. Yani tu bêt tu diyarî bi wan bibî. Bi mesela nebiriye bi diyarî wî dane mekteba kitêbxaneyê lê nîne. Dixwazitin kitêbxane vê kitêbê bîntin mekteba mekteba Bedirxaniyê de yan her kitêbxaneka giştî de. Çika be pêdivî ye. Belê. Mamosta eger em behs li ser nivîserê bikin, nivîserê me çend harîkar e digel van pertûkxaneyên giştî? Ya nivîser bê texsîr in. Yekem taban bi xwe çekî otomatîk e, bi xetê tu çi jimara parastinê. Belê. Jimara parastinê wextê tu dixwazî de çi pertûkxane Bedirxaniya. Wextê tu kitêba xwe çap dikî. Belê. Berî tu çap kî vê tu biçî jimarê bi xwe ji tu wêrê bînî. Wextê jimarê ji wêrê tînî dibêj te te hinde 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 jimare ji kitêba te vê tu bidî me. Ka çend çend kitêbxane wan hene li astê parêzgehê. Her kê nisxe dê bi wan çitin dê çî wextê tu çap dikî dê bi wan wî kemiyê teslîmê wan kî ew xudanê xwe vê jimarê ne. Yanî her kitêba ku çûyî berê wan a ew kitêb dê depan hebitin û dê te belav kirinê. Ev tiştekî gelek baş e bo heta nivêserî. Mamosta nivêser hebûne ku yê amade nebûye pertûka xwe ava çap kirî ava derê xistişnî kam date pertûkxana giştî? Neşitin. Bêtin te jimare spardinê li ser hebitin. Belê. Yani ji neçarî vêt nevêt vêt pertûka xwe bidin te pertûkxana otomatîk yani bero baş tu wekî jêder kitêbxana te te jêderek. Belê. Daimen jêderê em çi tê sal e cihê lê çap bûyî jimare spardinê li kitêbxana giştî. Ev lazim e ser hebitin. Bo jêderê kitêbê. Bo bo nivîserî serbilindiye biçit vê jimarê bîntin date ser kitêba xwe. Yanî ev çekî pîroz e bûyî. Mamosta eger em behs li Herêma Kurdistanê bi giştî dikin tu dibînî ku pertûkxanên me yên giştî li Herêma Kurdistanê di astê pêtivî de ne yan jî eger nebû ne di astê pêtivî de ne. Xwedê bijî ez dibîtin ev li ser wekî bin ya min el Bedirxaniya şereza me kitêbxana Hevlêrê baş e. Silêmaniyê jî li astekê de ye. Kitêbxane bêtin çav bitin wekî dewletekê bitin. Cihê wê wekî dewletekê bitin ha kiyaneke mezin bitin. Çunku kitêb hindî derdikevin her bêtin salê xwe bê tu qaekê zêdekî. Bê tu holekê zêdekî da tu kitêba tê de xwedan bikî. Çunku kitêb yanî niho vî demî vî serdemî ne wekî serdemê berî 91 ye hejmara kitêbên kurdî mehdûd bîn. Çunku tu pişta pişta te ne tenê bi kitêba kurdî germ e. Hemî zimanê di alemê bê te hebitin. Rast. Ê bija me arşîfê wê heke tu kom kî Xwedê em ê tu me bajarê Duhokê bê te kitêb xwe nekebitin. Rast. Eva. Mamosta tu dibînî ku çi bihête kirin da ku ev partûkxaneyên giştî bihêne zêdekirin? Zêdekirin desthilata darayî bête çêkirin wekî dananin. Piştî hingê her cihekê mesela kitêbxaneyê nebitin bingehek, avahiyek lê hebitin. Belê. Bête xemlandin rafka û van çend kesatiyek bêne damezrandin bo wekî karê rêvebirina wan pirtûkxana. Belê. Ev hebitin wellahî çekê gelek pîroz e. Yani her cihekê mes em ê ji nah em ê jî dever dariye dest pê bike. Belê. Nahiye bitin, qeza bitin. Eger xwe li komelgehê berpere jî hebitin, gundên mezin jî hebitin, xwedê kitêbxanê lê hebitin çekê gelek pîroz e. Belê. Mamosta tu dibînî ku zêdehiya pirtûkxanên giştî bi rewşa xwendevanî ve girêdaye? Xwedê hinde cav bite çavlêkirin, kitêbxanan de çavlêkirin. Gelek çavê yê kirî gotî kitêbxane kadê ji layê bazirganî ve daymin ê bere xwe te karê xwe wî karî hesab kirin bazirganî gelek pare pê ve tên. Hindek şehmezar bin tê de ewa ewa wî viya dest dest neda yan derheq derheqê nederneket yan parekê zexm dest neket yan Berê xwe de abûra wî dê lawaz bitin hindeka hêlat. Yanî kitêbxane dibêtin wekî bîn li dîp astê daxwazkerî ye. Ev ê rewaca kitêbê ye. Xelk daxwaz dikin. Dî kitêbxane bête vekirê gelek baş e. Bi xwedê rojname em demî rojnama guvar. Berê gel rojnama wextê me hat hejmareke mezin danî rojane me dana ser mêzê. Da te êvar nediman. Niho bar ke ji Xwedê. Heman rojname ya may, heman rojname heta niho berdewam e. Pejmareke kêm denîn ser mêzê, du nusxe, du dane jî naçin. Ev çi ye? Lawazî ye. Yan nexwendinê ye. Xelkê dî têr bî, naxwînin. Mamosta eger em behs ron pertûkxanên bazirganî bikin, tu dibînî ku ev kesên pertûkxanên bazirganî vedikin merema wan serekî Tenê bazirganî kirine yan jî merema ew e ku xelkêk bihête hişyarkirin? Xwedê bazirganî ye û hindek jî hizra min tewecihaka dî tê de heye. Hindek kitêbxaneyê tên tewecihaka taybetê heye tayîn, taybetmendiyê tê de heye. Min nebêt ez biçime tu wî qalibê re çiko diyar e. Heke em behs wa taybetmendiyê bikin, ev taybetmendî çi ne ku di wan Xwazitin kitêbxane min ji ewilî ka gotî kitêbxane dibêtin ya berfireh bitin. Hemî hizir tê de hebin. Belê. Yanî ne girêdayî ez biçim bijim kitêbxana min tenê hunerî ye. Belê. Ne. Bêt wekî pizîşkî tê de hebitin. Belê. Endezyarî tê de hebitin. Kezanist, fîzya, kîmya. Zîndewerî, matematîk, edebiyat, mêjû, cografya, felsefe yani hemî hizir te bid. Ayîn hemî tu da bid. Bes ev ê çi te bû bes tewecceh kir tenê meremê tu de heye. Ez bariya xwe çi bê. Belê. Mamosta kesê partûkxanekê vediket pêdiviye ewî kesî 40 def hebî heta dişêt ku partûkxanekê vediket. Yekem kesa kesatiyek bitin xwandevan bitin baş. El kitêbe xwandî bitin, şarezayî nivêsera bitin, nivêserê taban ne tenê yê xuyanî yê biyanî. Da şarezayek hebitin astê kitêbê da. Bizantin kî kitêb xelk daxwaz li ser heye. Yan divêt bixwîntin. Ne biçitin projeyê xwe de hizira xwe de tenê xetakê kitêba bîntin belku tesîre li heta mêşkê genca bikitin, xelkê jî bikitin. Bitin xwendin rewşenbiriyeke baş hebitin û xibire pê hebitin. Xibire xibire dişkeyêtin dê berdewamiyê diye dê xwe ragirî ber heta ku tu bizanî rast xudan kitêbxaneyê tu te hizira kitêbxaneyê ser dide. Belê. Mamosta eger ev kesê pertûkxanê vediket ev ev mercê te gotî li defne min çarenivîsê wê pertûkxanê dê çi bîtin? Xwedê diziyê te girtinê. Dikevte bi dey nabe. Çarenivîsê wê welê hatî. Belê. Welê hatî wê girtî û deyndarê te ketî. Belê. Mamosta eger em bihên behs li nivîserê Kurd bikin, tu nûkeda nivîserê Kurd tu çi di az de dibînî? Nivîserê Kurd î ketiye. Î ketî. Î ketî ajawakê de. Belê. Berhemê hey min wekî bo te gotî yê may berhemê dest da may nizan dê çi lê ket. Belê. Cihet nînin bo çap kin. Nivîserî dibetin berdewamê de xwendinê. Belê. Belku me nivîserê hey kêm xwendine. Belê. Dê berhemî dê çap kitin jî yan kitêbê dê bes xwendina wî kêm e. Belê. Xwendinê xwendin bite binyatê wekî bêjin serekî bû pitirtir berhemê nîtir zê zêdekirina berhemê xwe. Belê. Eva bes mixabînim ez ez min vê bînim bes em têm kitêba bi xemilandinê gelek car binem walê. Belê. Mamosta ji bilî ku em behsê layê madî bikin wekî dî hizir nêvê serê me yê nûket û çawa dibînî? Ke hizir? Belê. Hizir siraetê hizbatiyê di nav de bin. Ev tiştekê me nebitin ev tişte li devan peyda bitin. Çiko edîb ser bi xwe ye, bo miletê xwe ye. Ne bo çi kiyanet ne olî û ne hizbî û ne layenî divêt nebitin. Bêt nivê ser qelemî paqij bitin, qelemî bo pêşêxistina rewşenbîriya giştî bo miletê xwe. Yanî hişyarkirina miletê xwe pê peyda kitin yan Kete di mêşkê miletê xwe de çi zarokê heta ku pîrî hemî min xweş berhemî bibînin. Ev e wekî bijin ew bi te cihekê serekî wekî bijin binyat wekû min gotî mal mamosta û rewşenbîr ev e bine cihê serekî ku wekî bijin binyatê rewşenbîriyeke ava dikin nav welatekê de û bajarekê de. Mamosta tu dibînî ku eger nivîserê me ev ê pirtûkê dinivîsîtin hêjta hizrê mirmilanên siyasî di serê we de hebin tu Pêşbîniya çi ji van nivê sera dikin yan tu dibînî ku ev ê vê partokê dixênîtin dê çawa ji vê partokê xênîtin çawa serederî digel diket? Xwedê hêjta milmilana siyasî ye. Hêjta milmilana siyasî ye. Gele carê bî vekêş, gele care bî siraatê danûstandin heta li ber ser mêzekê hêjta babet babetê çêrokekê dê te dixwaz de ketine di qalbekê dî ye siyasî de hizbatiyê de çû mesela dibîn filan kitêbê derketî ev jî muşkîleyê me yê heyî filan kitêbê li Silêmaniyê derketî yan Filan ji ma re li vînê derketî nivîsînê tê de heyîn. Çi bit ew nivîsîn rast bit, neweyî bitin. Yanî hindek girêdayîne vê nivîsînê ve ku berê beytê ye rast e. Hindek jî teqebul nakin bijîn ne nexê newe ye. Vê tu theqafeta te wekî mesela theqafeta çi ye? Wî kesî dibetin aya şeytanî ye. Wextê hatî çapkirinê Selman Rushdî Bê tu kitêbê bixwînî. Nebê boçûna xwe reya ser bidî ekser bijî herama û guneh û kufristan e. Mamosta ekem Bê tu bixwînî. Behs wan merca bikin ew li def nivîserî pêdiviye çi merc def min hebin da ku ez şim bijim ez nivîser wan ez pirtûkê binivîsim. Mercê beder beş hizbatî ye. Mêşke te de tu layênê hizbî nînî. Belê. Tu layênekî kurd perwerî kur kurdayetiyê rewşenbîriyeke paqij digerî li doza miletê xwe digerî, li rewşa welatê xwe digerî. Te dibêtin vî welatî rast kitêba kurdî, rast kitêb bête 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 çapkirinê. Ew kitêb ku siba em bijîn ev e jê dire. Tu ev ev kesatiye bî ne tu mil milanê de bijî. Belê. Min binanê me diêşîn tu rastî. Belê nivê ser û rewşenbîr Ehmed Zero zor spas ku tu digel me de mêvan bûyî. Sirsirê me Zor spas gelek sağ Pêşketî inşallah. Belê bîneran niha jî amatîna dûmaya xeleka xwe ev roke ji bername hewayê rojana bername êvara badinan ez sama hîn û xelekek adî û babetekê digihîne yek xwedê harîkar û piştevanê me hemiya pî tu bi xatira hewe.